Dihêvîne ev biryar ciyê xwe bibîne. Lê destpêkê gerek ew zarokê birniwan vegerîne ji bo hinekî rehetiyê li cem xelkê çêke. Yani venegerînin mehna wê yani ev biryara stendine wê pûç bî yanî. Ji ber vê yekê destpêkê dibe vegera van zarokê giçûne û ew zanin li cem wan in û bi nav û xelkê dost kirine û herû em dibînin di ragihandinê de yanî van zaroka. Ama ji bo çi mekatib û mehekê ez nizanim yani ev wexta dirê ji bo çi yani mehekê çi lazim e yani. Gelo qesedê û peyê de dûrî hevdû nabînin wila her rol cem hevdûne wila ew laşekin ji hevdû. Yani ev te'cîla mehekê ez pêwistiyê jêr nabînim. Lê tevî vî hewî em bihêvîne bidin dû biryara xwe û biryara ge em zekirine bi qûwê dewlî û bi Umem Müttehîda re tenfîz bikin û ev çîroka revandina zaroka bê sekinandin ew ê gavek be di rêka rast de.